Navê Xudayê mezin û mehrevan, bi navê van rêxistinê ku ev beyan imze kirî, bi navê Kurdê Rojava hûn hemû bi xêr hatin. Wek hûn dizanin ev e heyveke em wekû rêxrawê mafê mirova em miştixulî vê mijarê bûne, mijara girtiyên Sûrî li zindanê Iraqê li Mûsil û li Bexdad. 351 girtî li Mûsil dest jêrane di heps û zîndanê Mûsil de ne. 71 girtî li zîndanê Bexdadê ne. Jin û zarok jî nav va de hene. Me bi riya UN'ê, bi riya hikûmeta Bexdadê, bi riya rêxrawên mafê mirovan me hewl da ku em bikaribin çarenivîsekî ji van zîndaniyê ku daxilî Iraqê bûne bi rengekî neyasa wekû hikûmeta Iraqê dibêje. Zîndaniyên ku li Bexdadê girtîne zorbeyî wan nasnameyê UNHCR a Herêma Kurdistanê ware. Îqamê Kurdistanê wane ne. Bi rengekî fermî li Kurdistanê li Iraqê dimînin çiko ew hilgirtinê nasnama UN'ê ne. Lê rixmî zexta îlamê zorbeyî qenalê televîzyonê beşdar bûn bi me re li ser vê mijarê. Lê heta weke vê gavê ev zêdetirî heyvek heyvek ku duh roja em negihane carekî ji bo azadkirina va girtiyan. Seba wê me îro cenabê we dawet kir ku em bikaribin li pêşiya UN'ê hazirbûna van kesekên bi me re amade bûyî rêxrawên mafê mirovan e, çalakvan in, hinek rewşenbîr û nivîskar û helbestvan û hunermend in. Me dixwest em bi riya îlamê em peyamekî bigihînin hikûmeta Bexdadê û UN werine ser xet em bikaribin van kesekê zindanî azad bikin çunku tu gunehê van zindaniyan nîne bi tenê ji şer û û pevçûn û kuştinê baz dane berê xwe dane Iraqê û Herêma Kurdistanê bo jiyaneke xweş bo xwe û mal û mindalê xwe û zarokê xwe bibînin lê Hikûmeta Iraqê bi taybet li Mûsilê zîndan dikin wa hukm dikin ji sê heyva heta şeş heyva. Biryarên dadwerê Iraqê dadwerê dadwera li Iraqê Faîq Zêdan Benî Medekî piştî ku me dexta îlamê kirî biriya qenalên televîzyonî biryarek da ku dîvortkirina û radestina Sûriya bo hikûmeta Sûrî rawestêne. Lê ew biryar heta niha bi cih bi cih nebûye. Heta îsta jî vê gavê jî hikûmeta Bexdadê Kurdê Rojava dîport dike û radestî rejîmê dike li metara Bexdayê wa dike firokaxana firoka de wa radestî rejîma Sûrî dike. Em jî nizanin çarenivîsa va kesekî kî wa radestî Sûrî dikin çi jê lê tê. Bi tenê ew ê bi emir mezin wa azad dikin ew ê dî ew ê eskeriyê baz dayîne ew ê kesekên cirm ser wa hene siyasî ne ew em nizanin heta niha çarenivîsa wa çi ye. Belî me dekî 15 Sûrî ji metara Bexdayê radestî rejîmê kirin çar ji wa wendane heta niha em nizanin çarenivîsa wa çi ye. Û yê dî jî hatîna Qamişlo em li hêviyê ne ku em wa careke dî vegerênin Kurdistanê. Seba wê em dixwazin peyamekî bigihênin hikûmeta Bexdadê û hikûmeta Kurdistanê jî hemû rêxrawên mafê mirova ku werine ser xet em bikaribin van kesekî zindanî azad bikin. Beyana me dibêje em komelek rêxerawên mafê mirov û balyozê mafê mirov û çalakvan û nivîskar û rewşenbîr û nivîskar em hez dikin ku hikûmeta Bexdadê bi nûdê îtîfaqiyatê navdewletî bi kar bînê. Yekem, destûra Iraqê mafê mirova di bin madde 17 de û di bin madda 14 de û di bin madda 21 a destûra Iraqê de mafê penabera didê ku bi rengekî ji rengan nabê ku hikûmeta Iraqê penabera der bi der bike ku hilgirtê nasnama UNHCR bike girêyî vê qanûn û vê destûrê ku Iraqê bi xwe ser îmze kiriye û ev madeyê henê ev yasayê henê li nav hikûmeta Bexdadê hene lê bi mixabin ev binûdê henê bi kar nayênê. Madda 31 dîbotkirina Sûriya bo welatê we. Duwem, nasa destûrê diyar e. Her welatekî ku destûra wê hebe, nasa wê diyar e bi gêreyî nasa destûrê tu diçê ka maddeyê destûrê çi ne tu bi gêreyî wan madda diçê. Lê mixabin me got hikûmeta Bexdadê bi va madda naçê. Divê Iraq bi medmûnê van binûdê destûra Iraqê bimeşe. Heger bi gêreyî wa binûdê destûra Iraqê herê, nabê bi rengekî ji renga hesab bike ev welatiyê Sûrî ku ra daxilî Iraqê bûbûne ku bi rengekî neyasa daxilî Iraqê bûne. Çiku Sûrî hûn dizanin dewleteke herb tê de ye, îsabatên milîşyat tê de ne, yanî wed'ê Sûrî temamî ne aram e. Jiyana xelkê ji Qamişlo heta tu bigihî Şamê bi sedê tenzîmatên museleh tê de hene, jiyana xelkê di metirsiyê de ye. Tu nikarî li Iraqê bêjî ev kesekê yanê daxilî Iraqê bi rengekî neyasa bûne. Destûr wisa dibêjî. Bi gereyê madeyê me got madde 17 û madde 14 û madde 21 û madde 32 û madde 31 li destûra Iraqê de diyar e. Em dawê li hikûmeta Bexdadê dikin û hikûmeta Kurdistanê hemû jî werine ser xet û em dawê li Faîq Zêdan dikin dadwerê dadweran ku hemû zindaniyên di nav zindanê Iraqê de çi li Mûsil, çi li Cenûb, çi li Bexdad bin hemû azad bikin wa radestî rêxirawa UNCR bike bi taybet ew kesekên ku hilgirtinê nasnama Herêma Kurdistanê barene, îqamê Kurdistanê barene wa radestî rêxirawa UNCR bikin û rêxirawa UNCR wa careke dî vegerênê Kurdistanê û radestî hikûmeta Kurdistanê bike. Çiku ev ku vegerine Sûrî jiyana wa dê di metirsiyê de bê, wê hinek ji wa edam bibin, wê hinek ji wa zîndan bibin, bi tene ew ê bi emr mezin û ew pîrek wê wa azad bikin. Em dawê li dadwerê Mûsil û dadwerê Bexdadê dikin ku beraeta van zîndaniya bikin û bi zûtirîn wext wa azad bikin. Çiku ev nabê cerîmek di gireyî destûra Iraqê. Pêncem, divê hikûmeta Iraqê van kesekê girtî radestî UN bike, rêxirawa UN bike û UN jî ew kesekê nasname borehî, formê UN borehî wa vegerênê Kurdistanê û ew kesekê ku nasname bore nebê, Nasnama UN'ê bidine wa bi rengekî fermî bibine penaber li Iraqê. Heft, Divê hikûmeta Iraqê wed'ê Sûrî berçav li ber xwe deynê. Çi ku hûn me destpêkê dîsa got, me got Sûrî dewleteke ne aram. Gêreyê yasayên û muahedat û mewasîqên navdewletî ku Iraqê ser tewqî kirî li Cinêv, li Parîs, li New York, li London gelek muahedat hikûmeta Bexdadê li ser imze kiriye. Divê wed'ê Sûrî li berçav bike ku bizan bê Sûrî dewletek ne aram e, xelk qesta wê dike, qesta Iraqê dike ji bo mal û malê xwe û mindalê xwe biparêzê ji kuştinê, bikaribê jiyaneke xweş Musteqbelekî xweş bû zarokê xwe bibînê, divê vê jî li ber çav denê em bi gêreyî yasayê navdewletî.